دایکەکە دچیتە بەرەهیا کوڕێ خۆی نێزیکی سێ هەیڤایە نەدیتی ئەو گەنجێن دوهوکێ یەن وڵاتی لیبیا سێ ماین vegeriyan. Rondekên keyfê li gel xerîbiyan têkel bûyne. Gelek ji wan li ber derê bajarê Duhokê hêşta roj baş nehelatiye. Her ji dem jimêr çarî spêdê li hêviya vegera wan e. Piştî heştê û çar rojên mana li welatê Lîbya dubare vegeriyane nava kesûkarên xwe. Êk ji wan gencan dibêjît piştî dîvçûneka tora mîdyaya Roda û dest helata wêrê bi kêşeya wan hesiya û êkê dî dibêjît ew hatine serdabirin. Nuke ez lê ser rêya hewlêrê bû Duhokê me durustî bêjim li dergehê hatine nava Duhokê da. Ew gencên ku heft gencên sinûrê parêzgeha Duhokê pitirî nêzîkî bêjim sê heyva bû ku li welatê Lîbya asê mayîn nuke geheştîne nava kesûkarê xwelvêrê kesûkar xwelvêrê hazirin. Çî we hesiya we rewşa wêrê çawa bû hîn çawa hatin? Kesekê xelkê zaxo bû navî Lûman e. Xelkê zaxo e ev me hesiya. Evî piştîngê telefona havalekê xwe kir her Lîbya. Ew kabira çawa bê hesiya? Ya xul ser YouTubeî mijîl kirî, ev bû ev videoya we çêkirî ya destpêkê. Yani raporta Roda û? Raporta Roda. Yê pê hesiya. Piştîngê heta kesûkarê me hazir kirî. û digel axaftî piştîngê telefona wêrê kirî ya Lîbya. Ya binamala hefterî. Xêrawa em ê derket. Me viyo biçîne Ewropa. û gera gote hote hendê em hodine serdobirin ewil tişt. û gera te hedayê Lîbya me hote kirin. û em daxilî Lîbya jî me nazanî Lîbya. Heta me xwe teslîm kirî. û em mecbûr bû me xwe teslîm kir. Hiç emniyet birbûne wêrê yani gudwa niyeta hêndê ku gote me hîn ji Misrê naderkevin di beyna Ewropa. Em beyna hedûdekî me nazanî kî ve. Babetê wan gencan di nava destên 5 qaçaxçiyan da berze bibû. û babê yek ji wan dibêjît ew skalayê dijî kesê tomar nakin. Skalayê ser kesê tomar nakîn. Elhemdülillah zivrî nevew û mala Xwedê ava supasya Xwedê dikîn û ya her kesekê harîkariya we kirî em supasdar etwîne û bi taybet qenatê Roda. Xemê Ehmed deyk û me ta du ji wan genca ye. Bêjît ew ji dîtina wan bêhîvî bibû. Xwedê bêhîvî. Xwedê xwem hîviya tiştekî nebûy. û hema me her gotiye elhemdülillah û îşallah dibaşin û da bê nemet başin digirtîne û kesê çijê nedizanî dire ew bi xwe tiştek nedizanî. Biçûktirînê wan gencan 17 sal û mezintirîn jî 27 salî bûn. 48 rojan di çar zîndanên bajarên Tobruk û Benxaziyên Lîbya hatbûne zîndan kirin. Paşî li hotêlekê mayîne heta rêkarên wan temam bûyn û hatîne vegerandin. Heyderdûskî Roda û Duhok.